Belê ev der balafirxaneya navdewletî ya Hewlêrê ye. Berî çend rojan Telar Fayq Telar Xan birêvebira balafirxaneyê li di programa Nûroja Dostan de mîvana me bû. Min got Telar Xan ez ê bi xwe werim bi çavê xwe bibînim ka we li vê balafirxaneyê çi çêkiriye çi çênekiriye. Ji ber ku gelek caran ez bi riya vê balafirxaneya navdewletî ya Hewlêrê diçim derveyî Kurdistanê, ji derveyî Kurdistanê tême vê derê. Ev balafirxane neynika Kurdistanê ye bi rastî. Yanî her kesekî ku ji derve were Kurdistanê berê her tiştî tê vê balafirxaneyê. Hûn dibînin ev der deriyê mirov deriyê sereke ye ku derbasî nava balafirxaneyê bibî. Li aliyê din ji balafirxaneyê derdikevî derve. Ev polîsên trafîkê ne, polîsan nîşan bidin. Polîsên trafîkê ew jî hûn çawa ne baş in? Ser çavan. Destê we sax be. Polîsên trafîkê jî bêguman ji bo ku li vir ezme çênebe yanî otomobîl ranewestin ew jî vê derê baş kontrol dikin, baş bi rê ve dibin. Ev basin, basên ku Telar Xan behs dikir hûn dibînin rêwiyên ku ji dakevin werin Kurdistanê bi riya van basan derdikevine derve, deriyê sereke heye, deriyekî din heye li derve 8 bas hene. 24 saetan kar dikin, belaş xelkê dibin û tînin. Hejî ka em derbasî nava balafirxaneyê bibin. Hinek cî hebûn ji bo min gelekî hesas bûn bi rastî. Zivistanê bira otomobîl derbas be. Baş e. Zivistanê temaşevanên hêja derbas be hejî. Zivistanê mesela min bi çavê xwe dîtiye li vê derê dema ku baran baran dibariya dilop dikirin bi rastî. Pir nexweş bû. Yanî îmajekî gelekî neşirîn dida vê balafirxaneya navdewletî ya Hewlêrê teyştek xistibûne bin û dilopan çip çip li tiji dibû yani ew teyş tiji dibû. Min hez kir em bibînin binê min ka li vê derê çak kirine yan na, çê kirine yan na. Telar Xan rêvebera balafirxaneyê digot Dilbixwîn me hemû tişt saxlem kiriye, çê kiriye. Tabêla li wê derê hebûn, ew tabêlayên kengî balafir dadikeve, kengî diçe li wê derê jî tabêla xerab bûbûn, têk çûbûn. Digot me çê kiriye. Min bixwest bixwest bi çavê xwe bibînim ka çi hatiye çêkirin, çi nehatiye çêkirin. Tiştekî din heye, hejî ka vir jî nîşan bide. Ev ji bo min hinekî nexweş bû. Meselen binêrin yek ji balafirê dema dakeve li vê derê taksî hene, taksiyên balafirxaneyê ne. Yan tê bi vê basê biçê derve yan jî bi mecbûrî vê taksî bigirî. Ev jî hinekî biha ye, nêzîkî 25 dolar 30 dolarî ye ji bo ku tu ji vê metarê derkevî derve. Îcar ev jî bi rastî problemek e. Her kes belkî ne mecbûr be 30 dolar ji bo 5 deqeyan 10 deqeyan bide. Hêvî dikim îdareya balafirxaneyê vê pirsgirêkê jî çareser bike. Ez dixwazim biçim niha cihê ku dilop lê dikirin nîşanî wan bide. Me derbasî nava balafirxaneyê bibin binêrin ka ev cihê derketinê ye lê em dixwazin cihê derbasbûnan hindir re em biçin. Li vê derê hûn dibînin li vir carekê ez hatim ez û hinek mîvanên Alman bûn, rojnamevan bûn, jornalîstên Alman bûn. Bi rastî dîmenekî neşîrîn hebû. Li vir teştek danîbûn. Li jor jî baran dibariya dilop dihatin lê çêkirine yanî baş e ku çêkirine ji ber ku zivistan hat rastî nexweş e yanî li vir teştek hebe û dilop were û dîmenekî bi rastî neşirîn bû. Em derbas bin binêrin li wê derê cî cî çekîn wan deran. Li vir eger teknîkek heba ji bo ku pasaport yanî li wê derê bi taybetî Ji bo ku pêwîst nekira tu biçî rawestî derbas bî ew bikî pasaport bi çîp teknîkeke baş dikaribûn derbas bî. Ev der cihê çekîn in hûn dibînin li wê derê eger nîşan bidin tabêla teze çêkirine bi rastî cihê kontrolê çenteyan in li vir careberê ez hatim hemû têk çûbûn bi rastî niha ciwan çêkirine dîzayneke ciwan jî dane wê xelk Kêm e, bi xwe 24 saetan ev metar kar dike, 24 saetan min got yanî otobîs jî li wê derê kar dikin ranawestin. Roj baş were. Li vir kafeterya heye, kafeteryayê nîşan bidin. Kesên meselen ku li vir saeta wan maye ji bo ku derbas bibin, ji bo ku demekê li vir derbas bikin û dema balafira wan nehatiye dikarin vê derê rûnin ji xwe re espressoyekê vexwin, qehweyekê vexwin, çayekê bixwin, sandwîçekî bibin. Ev hinek şîrket in, şîrketên teyaran in, şîrketên ku bilêtan, bilêtên tîkêtan difiroşin. Ev jî hûn dibînin rêwî ne, xelk in, dixwazin biçin. Li vir dibînin yanî xelkê me biyanî ne taybetî, diçin hinekî diçin welatên din yên biyanî. Ev salona ku tu li vir check-in dikî, êdî tê ji vir derbasî aliyê din bibî. Li wî alî jî êdî pasporta te kontrol dikin. Hemû tiştê te eger saxlem be tu derbasî aliyê din dibî, êdî diçî li bendê dimînî, li benda firîna balafira xwe dimînî. Hûn dibînin qerbelixiyê dest pê kir lê tiştekê gelekî balkêş e, teng e bi rastî. Binêrin tenê 20 counter hene. 20 counter têra vê qerbelixê nakin gelek xet hene. Gelek balafir hene. Rojê nêzîkî 30 geştên ezmanî yanî nekême bêguman. Ji ber vê yekê jî qerbelixeke gelekî mezin çêdibe. Ev jî yek ji kêmasiyên vê balafirxaneyê ku pêwîst e cih tune yan jî divê li cihekî din çêbikin, pêwîst e counteran zêde bikin. Ji bo ku kar praktîk bimeşe û qerbelixeyeke cidî çênebe. Ev beşê security ye. Pasaporta we nebe hûn nikarin werin vê mentiqê derbasî hindir bibin. Lê pasaporta we hebe hemû dokumentên we saxlem bin ku hûn bikaribin edî ji Kurdistanê derkevin. Ji bo ku hûn derkevin jî divê hûn ji aliyê van camêran ve werin kontrolkirin. Pasaporta we divê saxlem be. Li vir tiştek hebû min xwest bibînin ji bo ku ezmê çênebe, qerbelixeke cidî çênebe, niha hinekî aram e di vê saetê de. Lê bi giştî yanî belkî 15 20 metreyan xelk dikevine rêzê bi rastî zehmeyeke ezmeyeke gelekî zêde çêdibe. Li vê derê beşê pasaportên Iraqî kesê ku hemwelatiyên Iraqê ne têne vî alî kesên ku pasaportên wan biyanî ne misal weke min diçin di wî alî re derbasî hindir dibin û êdî ji vê mentiqê derdikevin. Ev hemû hatiye nûkirin bi rastî. Mesela berê ez hatim vê derê gelekî tevlî ev bû, gelekî kevin bû. Berê ev tiştana tune bûn. Ev kulûbe, ev kulûbeyên kontrolê ne. Pasaport vê derê têne kontrol kirin ji aliyê polîsan ve. Hemû tiştê te saxlem be. Sûretê te digirin vê derê kamîrê nîşan bide. Li vir li vir radiwestî. Sûretê te digirin. Li vir pençemor heye. Edî pençemora te digirin, vê derê sûretê te digirin. Pasaporta te 100% kontrol dikin. Hemû tiştê te saxlem be, temam be. Edî bi rûyekî li ken, xweş dibêjin tu bi xêr hatî, oxira te ya xêrê be. Li vê derê binêrin, ez nizanim wê vebe yan na. Venabe yanî binêre derî girtiye. Divê li vir ji alî polîsan ve were okêkirin û ji bo ku ev derî ji te re were vekirin û tu derbasî hindir bibî. Polîs li vir tune ne derî ji me re vekin. Yanî ev e binêre hemû tişt nû kirine, hemû tişt şêweyekî gelekî modern, ciwan hatiye çêkirin. Destê wan sax be. Ev kesên ku divê vî beşî re derbas bibin, kesên ku nasnameya wan ya Iraqî hebin, li alî din min got yên biyanî ne yanî yên ne Iraqî ne. Biçin wî alî ji bo tenê nîşan bidin ku li wê derê kesên ku biyanî ne, xwedî pasaportên biyanî ne, polîs li vir rawestiyane yên security ne xwezin em wan nîşan bidin. Biborîn berêz, biborîne. Dest xweş. Dikarim derbas bibim tenê ji bo teswîrê. Tenê rê vekê ez dixwazim nîşan bidin. Baş e. Merhaba serçavê min. Çawa yî baş î? Serçavê min. Baş e tamam. Mişkila tune heqê wan e. Rê nadin ku em derbas bibin qet. Li wir duty free ye. Em ê derbasî alê din bibin ji bo ku em duty free yê vir jî bibînin. Em dest xweş spas. Okê nebe nikarî ev derî nayê vekirin bêguman elektronîk e. Em niha derbasî beşê din dibin êdî li vir ku em derbasî vî alî bûn binêrin ev sînor e. Baş e ev sînor e. Eger min ev sînor derbas kir tê wê manê hemû tiştê min temam in pasaporta min hatiye okê kirin ez derbas bûme edî li vê derê jî beşekî din e li vir. Dibînin hûn ê bibînin kafeterya heye, li vir duty free heye, free shop heye. Free shop yanî tiştê ku tu li vir dikirî zerîbe li ser tune dî mentiqeyeke din e. Ev jî ev hemû hatine nûkirin berê berê ev tişta tune bûn yanî bi kêmanî min nedîtibû gelekî diçim û tên. Ev kafeterya ye. Xweş in ez xwe yek ji wan kesan im ku ez ji cewê metarê gelekî hez dikim rastî bi taybetî vexwarina qehwê li kafeteryeke metarê zewqeke wê tahmeke wê gelekî cuda heye. Dostekî me hebû her demê jê re digot xwezî mala me li kêleka metarê baş bû ku em bihatina me li kafeterya metarê ji xwe re qehwe vexwara. Vexwarina qehwê espressoyeke single biçûk li kafeterya balafirxaneyê jî xweş e. Tecrübe bikin hûn ê hûn ê bêjin dil bixwin te rast got. Ev e. Restorantên biçûk in, kafeterya ne ji restorantê zêdetir yanî li ser piyan sandwîşin piranî. Li wir jî hûn dibînin ev tişt cihekî nû ye dixwazim wê hûn bibînin. Diyarî Kurdistan evana li hemû balafirxaneyên dinyayê hene. Li biçî kîjan bajarê dinyayê ku balafirxane lê hebe diyariyên wî welatî wî miletî li dikanên vî rengî tên firotin. Ev zarokekî bi cil û bergên Kurdî ye. Dibînî xweş e. Gelekî ciwan e. Ev evana jî nû ne yanî ev nû li li balafirxaneyê zêde kirine. Te bikişînin. Ciwan in. Alên Kurdistanê ne. Ev hemû ê hûn dibînin ev bi destan çêkirine. Handmade in. Dibînin çiqas xweşik in yanî. Bifikirin Ewropiyek, Almanek were vê derê. Gelekî interesant jê re tê, balkêş jê re tê. Ev jî gelekî balkêş in. Mesela evana ji bo me belkî normal bin lê ji bo xelkên biyanî ji bo Amerîkiyan ciwan in. Ne? Tiştekî teze ye. Dest xweş. Ev hemû yên Kurdistanê ne. Li vê derê min kek Elî dît. Elî Zeytûn ne? Elî Zeytûn. Xwe xelkê Mêrdînê ye Bakurê Kurdistanê. Çend sal in li Awistralya? 30 sal in li Awistralya dimîne. Ev projeya wî ye. Diyarî Kurdistan wî çêkiriye. Kek Elî ev fikre çawa? Wala bi rastî ez li Awistralya bûm. Dostek min ew jî Kurdê Rojava telefonî min kir got Elî projek heye. Fikir ji yekî di derket. Fikir ji Kurdê Rojava derketî. Navê wî Şerîf. Ku pêk anî Kurdê Bakur e. Û li başûrê Kurdistanê pêk hatiye. Yani binêrme. Sê beşê Kurdistanê. Doktor Şerîf Bajo ev ser fikra de gelek tiştekî. Telefonî min kir got fikir wilo heye tu çi tu bê çi. Îca ê min jî min zor dixwest bêm Kurdistan. Karê min jî hebû, rewşa min jî gelek baş bû. 4 sal berê ez hatim vir min dest bi karê kir. Baş diçe? Proje, proje zîro dest pê kiriye. Sıfır. Sıfır bû. Îca pêwîstî hebû ji bo tiştê wilo. Dest pê kir êdî êdî nêzîkî 600 cor eşya min çêkir. 600? 600. 600 cûr tişt di vê yanî vê ewê de. Ew êgo êgo min durist kiriye. My creation yani. Ew ê di tiştên din jî hesabê wî bikin. Îca yanî. Hûn li ku çê dikin? Li vê derê çê dikin yan li derve? Na li vir li vir mixabin yanî ew hep zehmet e gelek tişt hene li vir. Tiştê destan li vê derê çê dikin? Ê tiştê destan li vir çê dikin û piraniya wan jî ji Dubayê jî em durist dikin, Sînê jî durist dikin, hinek Hindî jî durist dikin. Ama ê destan dixwazin ji wir. Gelekî destê we sax be. Pezkovî nîşan bidin ew pezkoviyê Kurdistanê sembola sembola Kurdistanê ne? Ew li vir çê kirine. Artîstik li vir e. Artîstekî Kurd e. Kurd e. Kurd e. Kurdê Rojhilat e. Kurdê Rojhilatê. Bilêrin ji xwe re. Aha çar parçeyê Kurdistanê li vê derê bûne yek. Rast e. Fikre ji Kurdê Rojava hatiye. Yê ku pêk anî Kurdê Bakur e. Li Kurdê Kurdistana Başûr pêk hatiye û yê ku ev pezkovî çêkirî xelkê Rojhilatê Kurdistanê. Destê te sax be. Gelekî spas. Spas xweş. Spas xweş. Em biçin jor. Li jor jî hinek tişt hene dixwazim nîşan bidim. Bi rastî gelek ciwan e yani ez texmîn nedikir ku wê balafirxane piştî ku min ne hinek cihê wê nexweş dîtibû bi vî rengî baş be em derbas bin hinek cihên din jî hene ez hez dikim nîşanî we bidim ev jî cihê kontrolê hûn dibînin yani piştî ku pasaporta te hate kontrol kirin polîsan okê kir edî tu dikarî derkevî. Têy vê derê, vê derê jî tiştên te têne kontrol kirin. Piştre êdî derbasî gate dibî, li wê derê jî êdî li salonê radiwestî û li benda balafirê dimînî. Ciwan kirine bi rastî ev gelekî ciwan pak çêkirine. Hêvî dikim pak were hiştin jî pak bimîne. Xweş e yanî tiştekî modern e tu wek biçî yanî WC-yeke balafirxaneyeke Ez li balafirxaneyê geriyam, li metarê geriyam. Tiştê ku min dixwest bibînim bi rastî min dît. Baş çêkirine. Min sitfe Telarxan jî dît, Telar Fayq, rêvebera giştî ya balafirxaneyê. Telarxan bi xêr hatî. Niha dî em mîvanê Telarxanê ne, ew berî çend rojan mîvana me bû li li televîzyonê min got binêre Telarxan ez ê werim bi çavê xwe hemû tiştî bibînim. Piştrast bim ka bi rastî tiştê ku hûn dibêjin çêbûye lê çênebûye destê we sax be. Karekî baş kiriye. Dikare deh pênc metaran bi hev re îdare bike maşallah gelekî. Tiştekane bedil bû taw bû her wekî witim. Rastî we hemû tişt ciwan çêkiriye. Dest xweş. Û tiştekî ku maye hûn bikin heye. Bale eme wekû merheleyê yekem e belam لە قۆناغی دووەمە چەند کارێکی ترمان لەبەر پێشە یەکەمیان ئەوەیە چاکردنی پرۆسەی کارگۆ لەبەری کە کارگۆ چەند ناو تێرمناڵ مهمە ئەوێش ئەوەنە مهمە ئێستا دراسەیەکی کاملمان کردووە بە پیاداچوونەوە بە بڵین ئیشوکاری کارگۆیە بۆی کە وای لێ بکەین کە وەختەکە کەمتر کەین بۆ ئەوانی کە ساحبی شەحنەکان هەروەها بۆ ئەوانی کە هێن بارەکانیان دەرەکەن لێرە لەبەرەوە ئێستا گۆڕانکاریەک ئیشەڵا یاری بەم زوانە لە پرۆسەی کارگۆشە ئەکرێ وەکو مەرحەلەی دووەم تەبانەوەی کە کە پەیوەندی بە ماستەر پلانەوە هەیە مەسلەی زیاکردنی قایشی جانتاکانە و هینی ستاندی وەستانی فڕۆکەکانە و چەند ئیشێکی یانی ترمان ماوە ئەمانە تۆزێ ئاسانترە با بڵین ڕەزامەندی زۆر سەروتر و سەروتری ناوێ بەڵام ئەوانی کابێت بە پلان و بە ینی پلانێکی تەوتر ینی بیکەین بەڵام ئێمە طبعا ئەوانە بوو لەبەر چاومان نازانین ئێستا ئیشمان زۆر ماوە ئەمە هەروکو مەرحەلەی یەکەم ینی کە دەستمان پێکرد ئوتێلێک ژوارە لازمە بەڵێ لازم نییە ئوتێلەکەشە ئوتێلەکە بچووک لازمە ji bo مثلا کەسên ترانزیتن ڕۆژەکێ دەمینن نکارن دەرباسی هەندر کوردستانێ ببن ڤیزا تونە ئەو ژی پرۆژە ئێمە لە مەستەر پلانمان دامان ناوە مساحێکمان داناوە بۆ شوێنی با بڵێین بازرگانیەکان یانی کە پێڵێن commercial لە زمنی ئەوانە بیرمان لە ئوتێل کردوێتەوە و هەتا چەند مەطعەمێک و چەند شتێک یانی ئەوەی کە پێڵێن leisure ینی بەس ئیتر ئێمە لە پێشا ئەوە نیە بەشتە زەرورە زۆر پێویستەکان ئاڕۆین هەروەکو شوێنی تایارە وا بڵێن قایشی جانتاکان و ئەمانەی ئەوانە عیلاج بکەین ئیشەڵا لە داهاتووە بەپێی وەزعەکەمان دەتوانین هەنگاو بە هەنگاو هەمووی بکەین. دەستی وە ساغ بە و گەلەکی سپاس. دەستی وە خۆش سەرچاو زۆر بەخێرهاتی. زۆر زۆر سپاس. سەرچاو بژیت مەمنون.